بمناسبت جشن قربان هجمارek zêde gerokan serdana gola Çalyanê kirin. Gol di nava çiyayên bilind li ser sînorê di navbera bajarê Wan û Şirnexê de ye. Gola Çalyanê ji deryayê 3000 metran bilind e û derdorê wê her tim keviyên berfê hene û bi şînahiya ava xwe bala gerok û çiyageran dikêşe. Îsal li gel batlana cejna Qurbanê gerokên ji Şirnex, Culemêrk û Wanê hatî li derdorê golê kondanan û demê xweş derbas kirin. Ve saharem 10 haval em hatin vede. Em 7 saat am hayre ve repçke nexweş bi. Leve çend sal be bahsetiyan gutan em çi çalyan, em çin faraşin. Her ben ye bu gutan em çin derye îro bi naxsip. Em hati 7 saat em re hati le 5 dakika vede muqabili vaqt abebi. Li aliyekê hin kesan li ser sehlê goş dibiraşt, li aliyê din jî Mehmet Bilir bo guhdar û temaşavanên dengê Amerîka stranek got. بهنا سوسن بیبینا نگاه اول خواسته نگاه مبهنستند نوا باجر ما بنج بیر که ما خواشیش بیر که ام کتنا نف عشره کتنا نف خبات ام همین تستش بیر که نگام ت زوزانا نگام رح خوا ام آزادت نگاه رح ما تفره نگام خواشت بیلوده Hejmarek zêde mêvanên gola Çalyanê ji bajarokê Cizîr û Silopya Şirnexê bûn. Li van her du bajarokan germahî nêzî 5 derecan radibe, li gola Çalyanê jî germahî derdorê 18 derecan daye. Ev yek ji bo kesên ku ji germahiyê direve cihek xweş bû. De gurvede haşku avda Rusya, Cizîrê haşku Afrika. Yani ve bu komeda germa Cizîrê de vede em cemidî rostî vede gelek xweşe. Avdar zuzana ce bu kolemaya rostî gelek moy bi dilê me de rojek be vede bibînim maqsada dilê xwe de xinim îro bî nasîb em hatî. Hin ciwanên ku ji bajarê Culemêrgê hatî ser gola Çalyanê bi cil û bergên herema xwe xemilan dibûn. Wan li rex golê kilamên devera Culemêrgê vegotin û pişra jî govend gêrandin. Zozan zozan digereli dayê korîne mayê. Herî dawî Nexmet Seyîd balkişan ser paqijiya derdora golê û got ku piştî seyrana wan qediya ew dê bermahiyên xwe li gel xwe bibin bajêr da ku jîngeh qirêj nebe. Divê em tiştkê nehêlî ne zararê bidî heywanî ne zararê bidî dergê em çawa vê destandiyan bidî sovalê hêlî çîn. Gola Çalyanê ku bi jîngeha xwe ya hêja van salên dawî bala gerokan dikêşe ser xwe her sal zêdetir rastî eleqeyê tê. Gerok heya dawiya Batlanê li derdorê golê di nava konan da man. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Şirnex.